Çîroka ew strana ku dengbêj Şeroyê Biro distirê derbarê tofanekê de ye. Ew tofana hatiye serê malbata Hesê Sûdî. Malbata Hesê Sûdî, malbata Şeroyê Biro mala Birîkê, mala Hesenê Serheng û mala Tahir Begê Elî Axa li ser kuçikekî ji hev cihê bûne. Şeroyê Biro derbara êş û jana malbatê de ew strana jan çêkiriye û straye. Me bi alîkariya Tîtalê Feyzo xwe Sîbîryayê gîhande Pîrka Zelîxan wê yeko yeko me re behs kir ka werin ez jî ji we re behs bikim. Ev tofana dawiya sedsala nozdemîn de diqewime. Hesê Sûdî mirovekî xandî ye, wê gavê gundê Zerebxana Îdirê de dimîne, ev der jî di bin serweriya Ûrsêtê de bûye. Sê jî kurê wî hene, Emer, Ehmed û Elî. Hersêk jî mêrxas in. Cihê lê ne ser sînorê Ûris û Romê ye. Lê hersê bira sînorê desthilatdaran nas nakin. Fermanê dixwînin. Hespê wana hem li vî alî sînor hem jî li wî alî sînor dibezin. Rojekê hersê bira êdî ji bo danûstandinê ye yan jî talan û terşê ye nayê zanîn diçin yalî Bazîdê. Lê dikevin kêmînê. Û şerek çêdibe, şer giran e, bi saetan dikişîne, gulê wana kêm dibin, gulek jî tê ser çonga Emer dikeve. Emer dibîne ku Hersê bira bimînin yê bênê kuştinê, her birê xwe tîne rê, gulê mayî ji wan distêne, wan rê dike. Tena serê xwe şer dike. Ji saeta şûnda her du birê dinê xwe xelas dikin, Emer birîndar tê girtin. Wî davêjin zindana Bazîdê. Dema ku ev bûyer tê bihîstin, yalî Ûrisêtê jî royê danekê ser gunda digirin, ser Zerebxanê de. Qet hedrûyê nadin malbatê. Yalî Wanê kirîvekî wan hebûye. Husê Bûtkî ji Ehmed re dibêje ku Kirîvo em malbatek in. Ev ûris ro daneke ser malê de digirin, ji bo ewlehiya jin û zar re wana weynin mala me. Heya ev rewşa hinekî asêyî bû. Ew jî wisa dike. Gula xwişka xwe, gula hevjîna xwe, yek jî ber pêsîra gula hevjîna wî zareke wan e heftmehî hebûye. Dibe alî wanê radestî kirîvê xwe dike. Ji wê şûndatir yalî Îdirê her du bira fîrar û qaçax in. Ji wê şûndatir Ehmed û Elî royê danekî serê çiya deştekî û gundekî ne. Serê carê cihekî ne. Rojekê tênê gundê Elo, mêvanê Silê Elê xenamiyê xwe ne. Dema hêj ser sifrê ne xeber tê dibêjin ku leşkerê Ûris tê. Erê leşkerê Ûris û Ecem ser gunda digirin. Her du bira dema dest davêjin tivinga yê xwe bavêjin derva, eniya Ehmed serderê dikeve û xwîna sor ser dikeve, dibêje heywax mala me şewitî, em ê bêne kuştinê. Ça? Weleh dibêje em ê bêne kuştinê. Her du bira xwe davêjin newala bintara gund, şer çêdibe. Şerekî giran e, her du bira di wî şerî de wê derê têne kuştinê. Dema Romê dibîhin ku her du bira Ehmed û Elî yalî Ûris hatine kuştir, ew jî jehrê dikin ser çoga Emer, Emer gela Bazîdê de dikujin. Dema ku her du gulê xebera reş dibîhên, Ji gundê Husê Bûtkî rê dikevin ber bi warê xwe. Lê xebera Husêkî pê çêdibe bi siyaran dû wan dikeve, xwe digihîne. Ji gula xwişk re dibêje ku hûn ku da diçin xwişkê? Gulê dibêje em ê çi bikin vê derê birawo? Hersê birê min jî hatin kuştinê. Em ê xaliyê serê xwe bikin ba te. Dibêje wê gavê tu ê gula hevjîna Ehmed bi min re bihêlî. Gulê dibêje ça tiştekî wisa dibêjî? Lê em kirîbê hevduyê xwînê ne. Husê Bûtkî bi zorê gulê ji gula xwişk distêne. Kutoyê gulê jî dide metê wê ya dişîne. Bi vegera gund re gazî cotê def û zirna dike dihatê dekirinê. Hevjîna wî ya bext bîye. Ji gulê re dibêje gulê were ez alîkariya te bikim bireve. Gulê jî wisa dike. Direve, tê. Tena serê xwe digihê Îdirê. Dema tê dibîne ku ew kutoyê wê miriye. Pir nakşîne nava çend roja de Gulê jî kerbana dimire. Ûris tênê ser gunda digirin. Hesê kalê belengaz, Hesê Sûdî digirin dibin sê sal ceza didinê. Hêj sala yekemîn neqedandiye, Hesê Sûdiyê 82 salî jî zindana Ûrisêtê de dimire.